Kadîr stêrenivîsî li xerîbiyê pel û kortik. Li stêrkan dinêrim. Ne tenê me stêrkên li ezmên hevalên min. Cardin li vir xirecire, cardin şerkirine. Li hewşê heşt heb wesayîtên polîsan. Xwe ji wê qelebalixê vedizîlînim. Diçim li bin darekê rûdinêm û diponijim. Paşê qeyd û bend bo xatirê xaltika aso vedikim. Go rokê gulan bû, min pel pêçan. Pelê rezan bû. Go min pelên xwe pêçan, min dan ser agir. Gotin xelas dibe, tenê muzîk didome. Ez kêjan xwarinê çêbikim? Min gotibû pel û kortik. Xwarinek pir xweş û bi tam e. Pel û kortik li ser tifikê dikeliyan. Yê min jî dilê min geh dikeliya geh jî diêşiya. Biçe cara dawî serikî bide darên xwe yên fisteqan. Ez ji malê derketibûm, lê min xwe li ser gora dê û bavê xwe dîtibû, bi wan re diştexilîm. Rojekî ez ê vegerim, lê tevî bûka we û nêviyên we. Kêliyekî li wir mabûm û vegeriyabûm malê. Tu çû nav daran? Erê ez çûm. Ji xwe ew jî du dar bûn û pala xwe dabûn hevdu. Dilê wî dêşiya, lê bin hinekan dilê xwe haş dikir. Gava li welêt bûm û ez bi tena serê xwe li malê dimam. Xwarinedîtek bûm. Ji min nedihat ku ez ji xwe re xwarinekî çêbikim. Lê penaberiyê ew xwarinedîtî min ji ser xwe avêt. Tu mecbûrî bijî. Ji ber vî hînî çêkirina gelek xwarinan bûme. Lê min nedizanî pel û kortikan çêbikim. Min zehf bêriya wan jî kiribû. Car caran diket bîra min. Lê gerdûnê ew ji min re anîbûn. Gava meriv ji dil bixwaze Xwedê an em bêjin gerdûn dide meriv. Vê carê jî xwesteka min çawa pêk anîbû ez bêjim. Berê du hefteyan çîroknûsê hêja Amed Çeko Jiyan li min geriyabû. Ka dawiya hefteyê bibe mêvan. Vê dawiya hefteyê diçim cem Yehya Omerî. Hefteya bê bi kêfxweşî ez ê bêm. Gava Amed Çeko Jiyan geriyabû gotibû dilê te diçe kîjan xwarinê. Min ya dilê xwe gotibû. Min berê du hefteyan li cem mala hevalê xwe yê ji gundê Xerabê bava şamborek û kutilk xwarin. Pel û kortik heyat in û bi ken û henekan me telefon girtibû. Bi rastî jî surprîzên gerdûnî xweş in. Berê ku ez jê re binivîsim wê min li cihê Banfê dîtibû. Paşê bi xêra gerdûnê me hev dîtibû. Pirtûkên xwe ji min re îmze kirin. Di van rojên wisa de ev pirtûk zêr bûn. Li trêna xwe siwar bibûm, min berê xwe dabû mêvandariyê. Li stasyonê li bendî min bû. Ez gihîştim bajarê wî, me her yekê cixareyek pê xist û li ser lingan sohbeta xwe kir. Paşê em derbasî malê bibûn. Li ser ocaxê pel û kortik. Min hîs kir ku wê tema pel û kortikên xweha min bida min. Ew ên li ser tifikê. An jî ew ên ku xweha min danîbûn ser tezkeyê û hevalê min ê ku li Sirûcê jiyana xwe ji dest dabû xwaribûn. Xwezî anha pel û kortik hebûna. Ez û wî çûbûn mala birayê li malê kesek tune. Lê li ser dezgehê ew xwarina pel û kortikan bê qey Xwedê dengê wî bihîstibû. Xwesteka wî ji dil bû, dilê wî paqij bû. Dilê xwe li wan rehet kiribû, ji kêliyê hinekî dûr ketibûm, paşê vegeriyabûm. Min û Amed Şeko jiya qehweya xwe li baxçeyê vexwar. Sohbeta xwe domand. Min got xwezî te berdewama çîroka Varjeba anîbûya. Poşmanek lê bûbû bar. Mîna bêje xwezî min berhema xwe ya pêşî bi Varjabet xelas bikira. Paşê kêliyê xwe dispar çîrokan. Li vê xerîbiyê bûbûm mêvanê dildozekî wêjeya dayika xwe. Paşê em derbasê ser xwarinê bûbûn. Ji sifreya me bêhna welêt dihat. Tewlê pel û kortik hingê tehma wan xweş bûn, min digot qey xweha min li ser tifikê çêkirine. Piştî xwarin û wê sohbeta xweş, berê wesayîtê li gund, stêrkên ku li bajêrê xuya nedikirin li gund dibiriqîn. Piştî xwarina pel û kortikan bi zikê têr sohbet jî xweştir dibû. Tedî dibêjin wêje zik têr nake. Lê ne xem e rih têr dike. Geh me li stêrkan dinêrî, geh me qala varjebet dikir. Di nava civakê de gelek kesan nasnameya xwe vedişartin. Varjabet jî yek ji wan bû. Li bin wê darê bûm. Min dixwest ji kêliyê dernekevim. Lê carnan hişê min diçû windayînan li wan difikirîm. Min ez ê doh û yê anha dianî ber hev. Ka bêje, ez ê min ê berê tu dixwazî çi ez ê anha re çi bêjî? Biçe razê sibê rojek nû derdikeve. Xwe avakirina xwe bispêre wê roja nû û bawer bike. Ji xwe ji xwe bawer bike, xwe teslîmî rêyê bike. Binêre vaye tu bi xwe dibînî bê di teslîmiyeta rê de çi surprîzên xweş meriv dibînin. Bi ya ez ê berê dikim, êdî ew qasê ne bi hêrs e jî. Min serê xwe danîbû ser palgehê û ew kêliyên xweşî, mêvandariyê li tûrikê bîranînan zêde dikir. Kadîr Stêra nivîsî, Diyarname nuqta com. Bişopînin, destê xwe li zengila hişyariyê bidin û bibin abone. Dem baş.